Hoşeng Bawanî şirovekarê siyasî li Stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Bi xêratî kekê Hoşeng. Kek Hoşeng niha Rojhilata Navîn bi taybet di vê dema dawî de yanî ber bi bi aloziyên berfereh re rûbirû tê. Hemî welatên herêmê, hemî dewletên di herêmê de destê wan di vê aloziyê de heye û tesîr lê dike. Rewşa Herêma Kurdistanê tu çawa dinirxînî di vê proseyê de? Spas bo vê delîvê, ez xweşhal im careka dî ser şaşê ke 24 vê dîdarê encam didin li ser van babetên giring ên rojevê ke giring in rastî bîr û boçûnên cuda û cuda hene derbarê vî vê vê tewerî. Herêm Herêma Kurdistanê qewareka siyasiya yasayiyê dîfakto ye xwedanê xoragiriya xwe ye bo maweyê zêdetir zê sih saleka nêzîkî sih saleka ye. Binemayên xoragiriyê di van sih salan de şêwekî dînamîkî hatine parastin. Em em şên vêre amaje bi hindê bikin ka binemayên xoragiriyê çi ne bo kiyanekê, bo dewletekê, bo herêmekê bola. Rastî aboriya ka bi hêz, demokrasiyet, serweriyeka siyasî yasayê ku berdewam bişên di rêka wê serweriyê de diplomasiyeka soft ya nerm bi kar bînin ji pêxemet destveînana temamê maf û stratejiyetên dûr û nêzîkên xwe. Herêm rolê herêmê di van aloziyên ku di dewrûberê me de hene, nexasim piştî guherîna rejêma Esed li Sûriyê û gorankarî û kêmbûna hejmûna Îranê li ser deverê û gorankariyên diyên giring meselen serkeftin û sînxwarina Trumpî bo cara duwê bû bo nav koşka spî li Amerîkayê. Ev hemî bandorên giring in li ser vê van gorankariyê. Herêma Kurdistanê çawa xwe xwe vedîtiye di nav van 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 gorankariyan de. Vedîtina herêmê dimînî ser çend pêgeyekên giring. Êk ji wa pêgeya serkirdayetiya siyasî, serkirdayetiya herêmê, hikûmeta Herêma Kurdistanê şiyaye bi rêka diplomasî, siyaseta xwe ya ya nerm, evan kelênên, evan astengên ber singê herêmê rake. Mesela, bo nimûne komeka daxwazên fermî bo serokê hikûmetê, bo serokatiya herêmê, bo serok Barzanî wekî wekî lêvegerekê sertaseriyê Kurdistanê tên. Wextê em dibêjin em peyva fermî bi kar tînîn, peyva fermî peyveka we niye ku tu bi sadeyî sehkeyê an bi sadeyî bibînî. Peyva fermî çîte nav çarçîwê diplomasiyetê, protokolata da, rêkeftinnama da, peymannamên cîhanî da. Kekê Hoşeng li vir dixwazim bipirsim yanî nuha me me behsa aloziyan kir. Lê her wiha ev demek e behsa guherînan li Rojhilata Navîn tê kirin. Bi taybet Rojhilata Navîn guherîn li Rojhilata vê guherînê yan jî egera guherînê metirsî li li cem gelek dewletên herêmê peyda kiriye. Berova jî li Kurdistanê guherîn wekî proseyeke yanî ku dikarê pêk were bi awayekî kamil, bi awayekî aram tê nirxandin. Van kerem ke Belê, belê, belê. Gelek ware de taban guherînên binemayên an binemayên şilejanê an ku ereb bêjin edem el îstîqrarê el menteqê çi ne? Yan ne li menteqê hemî cihê. Serdemê şerê sar yê di mabeyna Sovyetê û Amerîka serdemê berê digotê bo erid tewettur. Nûke ew nemane. Nûke siyasetê nî, teknolojiya nî, nexşeyên nî, nûke pêdiviyên aborî, pêdiviyên wize yê taqe, daxwazên yê mirovayetiyê zêdetir lê hatîne. Nûke pirsgirêkên giring hatîne ser ser mêza û pirsgirêkên cuda. Meselen wekî keşûhewa pirsgirêk e, mesaîlê jîngehê pirsgirêk in, mesaîlê çêbûna yanî kêmkirina hejmûnên yek dewletî kêm in ev e namînin. Li ber hindê Kurd herêm bi taybetî Kurd bi taybetî herêm pêşwaziyeka Siruştî li va gorankariya diket. Bi pêçewane bereksî hindek layenên tê ku renge teqebula ew ê nekin. Em bêjim layen em renge hindek hizrên kevnar hebin, hizrên neşên. Pêşwaziyê li vê gorankariyên serdema. Xwe guncandin li gel wê astê guherînê nîn. Belê. Nînin. Kurda xwe guncandineka geleka can heye. Digel sîstemê ez çim dikarim bêjim digel sîstemê rojane digel wê guncanê de çin. Yanî nûke siyaset nîne bernameyê sih salî û 40 salî siyasetê de. Siyaset karekê rojane ye. Em rojane pêngavên siyasî. Tu dê spêdê ji xew rabû tu bînî gorîneka ji nişka ve çêbûye. Mefrûza pêdiviya te helwêstê xwe hebît, berçavrûniya xwe hebît bi wê gorîna nişka ve. Kurd berhevtirin. Ez tesewir dikim Kurd wekî destelata Herêma Kurdistanê, wekî serokayetiya hikûmeta Herêma Kurdistanê hemî gava berhevtir e bû pêşwazîkirin bi şêwazekê gelekê nerm. Ne şêwazê kar û berpesdana û berpes şêwazekê diplomasiyê nerm amade ye pêşwaziya hemî gorankarê bike. Kekê Huşeng li vir jî yanî pirsek tê bîra min yanî îro çendê mê heye 22 yê mê pêş du roja Donald Trump bû serokê nû yê Amerîkayê. Yanî li hemû cîhanê pirs heye lê bersiv nîne. Dê çi rû bide? Herêma Kurdistanê di vê proseyê de sekna wê tu çawa de? Kerem. Bo me bersiv heye. Belê. Ez yanî dilniyayî ve pişt bes yanî wekî min birwayek heye bi gelê xwe bi serkirdatê xwe ku bo me bersivê ye. Bersivê hemî pirsgirêka heye. Bes bo hindek lanen çunkî ew diketîne aloziyeke wer. Bo nimûne ez dê hindek nimûneyê ew ê dîne. Meselen gelek cara dê bên daxwaziyên sunna, daxwaziyên sunna li gel daxwaziya herêmê û daxwaziya netewa Kurd gelek gelek başqane cuda ne. Daxwaziya meselen sunniyê Iraqê kêşa petrolê nîne, kêşa mûçey nîne, kêşa maddê 140 gelek kêm heye wan nîne, kêşeyên dî nînin. Ji ber hindê Kurd wekî serkirdayetî herêmê pêşwaziya hemî gorankariyên bilez jî diket. Ez ê nemûnekê dî bo birayê xwînim. Em dê behsê Davosê kin. Belê min dixwest ez werim wê derê. Yanî di vê proseyê de beşdariya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Davosê got guherînên Kekê Hûşeng te anî ziman. Yanî guherîn li gel xwe qolinca tênin, carna problema ji hinarê tênin. Dê guherîn her wiha serkeftinên mezin têne. Kerem ke beşdariya serokê hikûmetê Davos. Davos meselen ev ev sala duê ye ke meselen şêwekê fermî wextê em bin şêwekî fermî min min mebest niyaz heye mesailê fermî ke ke şandê Herêma Kurdistanê bi serokatiya serokê hikûmetê berew wêrê çin û paşî ez dê bêjme ew ê dî vekirina mala Kurdistan li Davosê da Ez dibêjim Mala Kurdistan nwêneratiya hêza aboriya herêmê diket. Nwênerê hêza aboriya herêmê Mala Kurdistanê li Davos. Beşdariya li Davos. Emin serjimêriye kir ev rû duwem an duwem roja sêyem roja Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev rû heta ev rû 11 12 dîdarên hemecûr hemereng digel serokên dewleta, serokên wezîran, wezîrên derve, wezîrên aborî, wezîrên yanî taban ser astê giştî ha ser astê erebî, ser astê cîhanî, ser astê deverî jî digel hemî ev dîdare çêbûne. Ev ne dîdarin, rûniştinên gengeşekirinê ne bêxemet çareserkirina ew pirsgirêkên ku sibe dihêne ber singê me hemiyan. Yanî nûke Kurd wekî herêm, serokayetiya hikûmeta herêmê ya Kurdistanê wekî karakterekî giring e di çareserkirina kêşên cîhanê, ne di bes çareserkirina kêşên di vêre de. Ev danûstandinên cenabê serokwezîr û ê serok Barzanî jî her Di wê çerçeveyê de ji xwe têne nirxandin. Belê. Gelek spas bo te kekê Hoşeng.